Bavê wî Keremê Hecî Nadir e. Jê re axê Beşka û Kerem Axa digotin. Ew bi xwe Birûkî ne. Beşka beşek ji eşîra Birûkan e. Bavê wî Beşkî ye, diya wî Şewlikî ye. Hê gava bavê wî ciwan bûye, ji ber zilma Roma reş bar dikin, ji dorhêla Wanê têne ber Çemê Arasê. Xwe li Çemê Arasê dixin, derbasî hêla Nexçîvanê dibin ku wê gavê di nav sînorên Yekitiya Sovyeta Sosyalîst de bûye. Li wê derê gundekî Beşka ji xwe re ava dikin. Navê wê Qîqaç datînin. Eşîra Qerka jî ji xwe re gundekî çêdikin. Herçî ji ber zilma Tirkiyê direvin û tên wir, ji xwe re gundan ava dikin. Serhildana Şêx Seîd dest pê dibe. Him bavê min him apê Zeynel digirin. Dikine hepsê. Ha diya min Zarawa gelek kurd nek tenê malbata me direvin ji Tirkiyê direvin têne Sovyetê. Ew sal salên 1925, 1926 in. Şêx Seîd û şerê wî şikestiye û têk çûye. Yek ji sedema koça wî alî Arasê jî ev têkçûn û şikestin bi xwe bûye. Nadir Nadirov di serma û seqema meha yekê ya sala 1932 de tê dinyayê. 1936 salê bavê wî Keremê Hecî Nadir rehma Xwedê dike. Gora wî li gundê Qîqaçê ye. Gava bavê wî dimire ew pênc salî ye. Tevî diya xwe neh kes sala 1937 ji Kafkasyayê ber bi Asya Navîn ango Kazakistanê ve têne surgunkirin. Çîroka surguniya ku bi qasî du mehan dajo jî dest pê dike. Ez pênc salî bûm, tê bîra min. Polîs hatine ber dêrî wekî karê xwe bikin, tiştê here pir lazim hildin, 24 saetê şûn em em we ji vira bar dikin, sirgûn dikin. Sawa çi, ku da kesî nizanibû. 24 saet lê pirs kirin lê heywanê me. Heywanê em birifroşin we re peretî bîne ciyek sirgûniyê. Nû îlaç tune. Bav bavê me çera min Xwedê şikir birê min ûjê mezin in. Diya min va kelme zû zû bera dan diyê here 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 ferz. Pirs nakin kîjan tu ji kîjan gundê anî. Çi mal hatine hazir bûne dixine trênê de. Beşkî, şewlkî, qerkî, kîjan gundî pirs nakin. Kî hazir e dixine trênê rê dikin. Trên dîsa tê dîsa kî hazir e dixinê dişînin. Em wanîn du meha tê bîra min, du meha em trênê de tên. Dewra disekine heve nan dikirin avil didin dîsa rê dikevin. Du mehê şûn de 1937 salê axiriya salê meha 11 bû. Trêna me ayîne Cambûlê naka jê re dên Taras û çaxê jê re digotin Mirzayan. Ayîne wira paha kirin, kirina avtoya berf çokê erdê ye, rê tune tiştek nayê kir. Rokê ji em we wan ereba we anîn, ser berfê paha kirin ku hûn ê vira bijîn. Nadirê Kerem ango akademîsyen û profesor Nadir Nadirov li seranserê dinyayê yek ji navdartirîn zanyarê petrokîmyayê ye. Nadirov serokê rûmetê yê Yekitiya Kurdên Sovyetê û endamê Asambleya Gelên Kazakistanê ye. Ji sala 1993 an ve endamê herdemî yê Akademiya Zanyariyê ya Neteweyî ya Kazakistanê ye. Nadirov xwediyê van xelatan e. Pêşengê Perwerdehiya Gel a Sovyeta Sosyalîst. Xelata Dewletê ya Kazakistanê ya Komarên Sovyeta Sosyalîst. Xelata Kedkarê Emekdar a Kazakistana Komarên Sovyeta Sosyalîst. Xelata Keşfê ya Yekitiya Komarên Sovyeta Sosyalîst. Petrolkarê Fexrî yê Yekitiya Komarên Sovyeta Sosyalîst. Endezyarê Muhteşemî yê sedsala bîstan. Nadir Nadirov di sala 1981 de layiqê madalyaya kedê ya Ala Sor a Sovyetê, di sala 1999 de layiqê madalya Kurmet a Kazakistanê û di sala 2006 de jî layiqê madalya Dostikê hatiye dîtin. Di sala 2003 de li Fransayê ji hêla Yekitiya Piştgirîkirina Sanayiya Navneteweyî ve bi madalya zêrîn hatiye xelatkirin. Heman dezgeh di sala 2004 de tevî madalya Napolyon nasnavê Maraşalê Zanyariyê jî daye Nadirov. Ученые Академии наук Казахстана создают прогрессивные технологические процессы, новые приборы и материалы. Nadir Nadirov heta niha bêhtirî 950 gotarên zanistî nivîsandine. Xwediyê 250 patentên zanyarî ye. 35 kitabên wî hatine weşandin, du kitêbên wî li ser jiyana wî û jiyana Kurdên Kazakistanê ne. Nadirov ji sala 1996 ve serredaktoriya kovara Petrol û Gazê dike ku bi serpereştiya wî dest bi weşanê kiriye. Elimizge belgili. Elde orşe Nadir Nadirov kurekî bi esl yê gelê Kurd û Qazax e. Tevahiya jiyana wî li Kazakistanê derbas bûye. Gava malbata wî hatiye sürgûnkirin ew 4-5 salê bûye. Di tevahiya jiyana xwe de ji bo Kazakistanê û Yekitiya Sovyetê kar kiriye. Lê belê welatê xwe û gelê xwe jî tu caran ji bîr nekiriye. Miletê wî 40 milyon e, bê dewlet e û hatiye parçekirin. Her dem bi awayeke serbilind Kurdbûna xwe parastiye, bi Kurdbûna xwe serbilind bûye û heta jê hatiye xwestiye xizmeta gelê xwe bike. Îro li Kazakistanê Kurd û Kazak wekî bira jiyana xwe berdewam dikin. Li welatê me gelek netewe hene. Hemû netewe Nadirov wekî ewladekî xwe dibînin. Ji ber ku gava Nadirov xizmeta Kazakistanê kiriye, her wiha xizmeta hemû neteweyan jî kiriye. Қазақ Kurtlardıń төл balası, төл ұлы. Nadirê Kerem ji ber ku Kurdekî sürgûnê ye, di warê xwendinê de zehmetiyên giran dibîne. Pêşî nahêlin ji gundekî here gundekî din. Paşê destûra xwendinê didin. Lê tenê ji bo bajarên piçûk. Paşê her ku di xwendina xwe de bilind dibe, divê here bajarên mezin û paytextan bixwîne. Lê ji ber ku xwendina li paytextan jî jê re qedexe kirine, ji neçarî diçe ser sînorê Asya Dûr û Japonyayê dixwîne. 1948 salê, 48 salê. Ez Kurdê sürgûn hatine sürgûnkirinê mintiqa Cambûlê. Min yekemîn mekteb xelas kir, mekteba 10 salî. Dixwazim her dikeme înstîtûtê, fikra me her Moskowê, her Malmatê, xwendinê bilind. Ez têm kemêndan te re dibêjim ez êm dixwazim her me xwendinê, xwendinê. Divê heqa te tune ne. Pasporta te tune ne. Pasportê gavak bidin jî yê tê bê nivîsarê de wekî heqa wî ya ji gund derkeve tune ne. Ha çûm, ha hatim. Tu gund salekê mam. Neçûme xwendinê. Min dest pê kir Stalin re nivîsî. Gunêm çi ye? Heta naka em nizanin seba çi em sürgûn kirine. Ew Sovyet dibêje bixwîne, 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 dîsa bixwîne. Ez jî dixwazim bixwînim. Îzin nane her me xwendinê de. Du meh sê me derbas bûn kemêndan gazî min kir got Stalin re kaxiz nivîsim got nivîsî. Got caw Cawê de dibêje heqa te xwendina bilind bikî heye. Lê ne paytexta de. Paytextê em mesela Asya Navîn hildin. Almata, Taşkent, Bişkek, ewan tiştê heqa te tune, Moskow tune ne. Bajarê çûk te bixwîne. Младший брат э, Nadir Nadirov ji malbata me zêde ne dûr e. Gelek caran mêvane mala me bû. Ew dostekî hêja yê malbata me ye. Malbata wî jî gelek nêzîkî me ye. Ew dost û hevalekî birayê Kunayev, Aksar Ahmedoviç Kunayev bû. Mêrê min kurê Aksar Ahmedoviç e. Aksar Ahmedoviç Kunayev, salên dûv dirêj Serokatiya Akademiya Zanyariyên Kazakistanê kiriye. Di dema wî de Nadirov li akademiyê dest bi kar kiriye û teza xwe ya doktorê kiriye. 38 salin ez bûka malbata Kunayev im. Di nava van salan de bi qasî ez dizanim Nadirê Kerem dostekî vê malbatê ye. Beriya her tiştî ew zanyarekî mezin e û di asta cîhanê de ye. Ji bo welatê me kar û xebata xwe her berdewam dike. Em wî wekî ewladekî gelê Kazakistanê dibînin. как друга семьи Кунаева. Sala 1938 polîs û KGB davêjin ser konên wan. Hê çend meh in ku hatine Kazakistanê. Dibêjin xwedî û xwedanê malê kî ye? Birayê wî yê mezin Evdile teze zewicî ye. Jê mezintir xwişkeke wan heye bi navê Benîçar. Wê jî mêr kiriye. Cînarê wan in. Konê wan li rex konê wan e. Du kurê wê hene. Evdilayê birayê Nadirê biçûk radibe ser xwe û dibêje Xudanê malê ez im. Jê re dibêjin bide pêşiya me em herin. Wisa jî çûne mala xwişka wî, mêrê wê hildane û birine. Wê şevê kî xudanê mala xwe bûye hemûyan girtine û birine. Lê kes nizane bi ku ve dibin. Zilamên sê çar malan wê şevê çûne aşê an jî ji bo avdanê li nava zeviyan bûne. Lewre jî rizgar dibin. Heta hilweşîna Sovyetê jî haya kesî ji aqûbeta wan tune ye. Êdî haya wan ji hev çênabe. Heta mezin dibe, dibe profesor jî pirs û pirsyara birayê xwe dike. Her dem dipirse, birayê min li ku ye? Kurê xwişka wî jî ji bo bavê xwe dinivîse û pirsa wî dike. Di şevekê de 40 mêrî bi xwe re dibin. Yek bira ye, yek zava ye, yên din jî kurab, qewm û pismam in. Kuda me dinivîsî yan cew nedat, yan jî te gelekî binivîsiya cew dihat, tu kes nizane. Kes nizane. Nizane. Tenê wata Qazaxistan serbest bû 1993 salê me dîsa dest pê kir nivîsî. Prezîdentê Qazaxistanê Nazarbayev qirar dexist. Miletêk nek tenê Kurd, miletêk siyê salê hetanî pêncê salê hatine represya de wana aza kin wekî çax bê gune hatine ketine ber represî. Ev qirara derket. Wata ev qirara derket dîsa nivîsî. Min nivîsî. Nazarbayev re nivîsî wekî ez dixwazim dereq birê xwe de înformasyon keldim. Min re caw hat. Caw hat hes dokumentê birê te arxîva KGB ya Cambûlê ne. Yan here Cambûlê binêre yan jî sebir bike yê te re bîne Almatê. Min re ayîne Almatê. Академика Надирова я знаю очень давно. Ez ne pisporê neft û gazê me. Ew kar karê Nadirov e. Ez Nadir Nadirov ji berê ve nas dikim. Ji roja ku ez wî nas dikim, di hişê min de mirovekî bi heybet, maqûl û mezin e. Şexsiyetekî camêr û hêja ye. Li hêla din ew dostekî pir baş e. Bi qasî ez dizanim jiyana xwe pêşkêşî mirovahiyê kiriye. Nadirê Kerem vê gavê yek ji rêveberên Akademiya Zanyariyên Kazakistanê ye. Her wiha ew rêveberê Akademiya Endezyariyê ye. Ev tê wê wateyê ku xizmeteke gelek mezin daye zanyariya Kazakistanê û Sovyetistana berê. Di dema Yekitiya Sovyetê de Kunayev serokdewletê Kazakistanê bû. Dema cara yekem haya wî ji Nadirov dibe, baweriyeke mezin pê tîne. Nadirov wê gavê hê ciwan bûye. Вот один из тех людей, это вот академик Надиров. Wekî îro navê Nadirê Kerem Kazakistanê de gelekî navekî bi rûmet e, navekî navdar e, kifş e. Ne bi tenê Kurd, issa jî hemû gelê Kazakistanê îlahî zanyar, rewşenbîrê mayîn Nadirov nas dikin. Naskirin tişkî cuda ye. Wek mirov, zanyer, însanekî destemel nas dikin. Nadirê Kerem Kazaxistanê nek Kazaxistanê wexta Sovyetê akademîke yekemîn e, merîkî navdeng, eyan, Doxtor, profesorê xîmiyayê Nadir Karîmîç Nadirov gele tiştî baş kiriye dewleta Kazaxistanê, Kazaxistanê gele hurmet kiriye, ordên danê, medalyon danê sewa xewata wî. Dereqa miletiyê jî xale Nadir her wextê tişte baş gence me re hêm dike, riya rast dide pêş. Но для Казахстана он один из уважаемых граждан. Nadir Nadirov Kurd e. Pêwîst e Kurd qedrê wî bizanbin û jê sûd wergirin. Kazak qedrê wî digirin. Lewre jî ew ji bo Kazakistanê nirxekî pir mezin e. Ji mirovên çayxane û bazaran bigire heta serokwezîr û serokdewletên Kazakistanê her kes qedrê wî dizane. Ji ber keda wî her kes bi serbilindî behsa wî dike. Ez dibêjim Nadir Nadirov ne tenê ewladekî Kurdan e, her wiha ew ewladekî gelê Kazakistanê ye jî. Так что он большое дело делает и тем самым. Nadirê Kerem akademîkê Akademiya Nauka Kazakistanê ye. Alimekî gelekî dinê ew ku kifş e. Yanî gelek gelek kitab berdane. Gelek gelek stakê wî derketine qazêta, jurnala. Hurmeta wî wellahî nav Kazakistanê gelekî pir e. Yanî miletê Kazax, Ûris û Kurd wî re dibêjin dibê Lomonosovê Kazaxistanê. Lomonosov jî hûn zanin merivekî gelekî eyan e. Xalên Nadir ewa çak te re bêjim. Em bêjin prezîdent merivê yekê ye. Xalên Nadir çiqas ilmdarê hikûmeta me hene, prezîdent ba xwe derûştandî wî ya Xalê Nadir. Çimkî xebata wî vî hikûmetî de ez bêjim saetek na du saet sê roj têrê nakin. Carekê me gazetê de xwend çok çi xebat xalê Nadir kiriye. Em bêjin yalê nêftî xîmiyê de ewa naka tê hesaf Kazaxistanê Kazaxistanê nek akademîk profesor ilimdar. Di sala 1956 ê de bi hatina Kruşçev siûda wî dişuxile, astengiyên li ber xwendina wî û bi hezaran kesên wek wî radibe. Rêya çûna Moskova jê re vedibe. Nadir Nadirov sala 1956 an li Moskovayê ji bo teza xwe ya xwendina bilind dikeve zanîngehê. Wek kesekî mêrxas, bextewar, kurd, Moskova û teza doktoraya bilind. Ew ji kurdên yekemîn e ku li Moskovayê xwendina bilind dixwîne. Li Moskovayê pirs û pirsyara kurdan dike. Kurdê yekem ku li paytexta Sovyetê dibîne kurdekî Gurcistanê ye û navê wî Kolosê Şero ye. Nadirov pirsa hebûna kurdên din ji Kolos dike. Kolos jê re dibêje, Kurdekî din jî li vir heye, lê ew ne kurdê Sovyetê ye, kurdê Iraqê ye. Создают прогрессивные технологические процессы, новые приборы и материалы, превосходящие. Ez ketime xwendina doktoriyê Moskowê, bextewar im. Kurd gihiştiye vê vê derecê. Nek boyê xwe, boyê navê xwe, boyê navê Kurda. Kurd dikare bê têkeve vê xwendinê. Ewa şabûna min e yekê bû. Şabûna min e du ez bigerim xênî min Kurd Moskowê hene tune ne. Ez ê ku bigerim? Ez çûme bîblîoteka ser navê Lenîn, ewa bîblîoteka Sovyetê here yekemîn tê hesab, here mezin. Jineke Rûs rûştiye Rûs. Min got, min got qe Kurd tên dixwînin, diçin tên. Got erê, got Ermenistanê tek teko tên. Got Gurcistanê tên tek teko. A min got lê Moskva, got Moskva yek heye tê. Navê Şaroyev, Kolos, ew tek tek gotê. Min jê re telefon vekir. Telefon vekir, min rûsî xeber da, nizam kurdî zana ya nizanim pêşiyê min rûsî xeber da. Min got ez filan kes im, hatime wira dixwînim. Got em got kurdî zanî? Min got helbet zanim. Got ez zana kurdî biaxive, bira dengê zimanê kurdî vize vize telefonê maske kir. Paşê me hev dît, me dostî dikir. Yê min got, min jê pirsî, min got te pêştir dîsa kurd ne tune? Got kurdek heye lê ne kurdê Sovyetê ye, kurdê kurdê Iraqê, Îranê ye. Navê wî Mistefa Berzanî ye. Têlê xist şilda. Da min got ez filan kes im, filan derê hatime, dixwazim te bînim. Got ser çawa? Adrêsa xwe dam, adrêsa min kitêba xwe de nivîsê. Got were. Ez hatim kêfal û çaxê kostûmê Sovyetê de simêlê wî. Ew jî biyografiya xwe min re got, çawa bûye, çawa nebûye, Îranê ça şer kirine, ça derbasî Sovyetê bûne, ça payê pirî şandine Taşkendê. Petrola Kurdistanê. Aleyê erdê Kurdistanê lê negeriyan, yê lê bigerin. Ez nikarim bêjim 100 sal, 20 sal petrola Kurdistanê perspektîvayê pir gelek. Lema jî ewanek gele dewlet dixwazin Kurdistanê dostiyê bikin, hevaltiyê bikin, pay pirî sewa petrolê wê. Kurdan re dostî dikirin sewa petrolê, dijmintayî dikirin sewa petrolê. Hev dixistin sewa kê be dostê Kurda, kê be dijminê Kurda. Problema petrolê bû problema yekê Kurda re dostiyê bikin yan dijmintayî bikin. Ew problemeke mezin e. Problemeke siyaseteke mezin tê de heye. Ev jurnala min e petrol û gaz ez naka derdixim ya yanwarê derkeve ez du miqala didim. Du miqala didim wekî petrola jêrê pêda pêda tê çêkirinê derdikeve dide kifşê wekî bi yê bê çêkirinê. Ewa yek zû zû xelas nabe. Ya du da haq erdê dinyayê heye lê em nizanin. Lê negeriyane. Yê bê gerandinê. Yê bê dîtinê. Ewa du du. Ya sisiya heta naka roja îroyîn ew petrola ku hatiye dîtinê em 50 selefî derdixin. 50 tê dibîne. Em nikarin derdixin. Nizan ça derdixin. 30 salê, 40 salê derbas be. Ew ilimdarê bêg diyê petrolê jî derdixin. Di jiyana Nadir Nadirov de malbata wî cihekî girîng û taybet digire. Li her civat û rûniştinan de endamên malbata wî piştevan û piştgirê wî ne. Her kesekî ji malbatê di nav Kurdên Kazakistanê de xwedî hezkirineke mezin e. И по заказу трех сыновей родила. Я говорю, это уметь надо. Это другое дело. Ты держись только. Bari doktora, neyroşirurji. Ama ki doktora Kazakistan'da pir bilind e qedirî digirin. Kurê min duda Arif senetkarê kîmiye, petroxîmî, doktorê ilm e. Ê kurê min ê çûk navê Dmitrî ye, du zarê wî hene, qîzek kurê wî heye, senetkarê straxavaniyê, medîsîn straxavaniyê, wê halê wî jî baş e. Sê kurê min, heşt neviyê min heye.